Dema we xweş be bînerên Rojava TV. Komîn bingeha civakê ye. Her kes ku bixwaze karî bi rêk û pêk bimeşe, heger bixwaze ku karê xwe bi rêxistinî di hundirê civakê de bike, di hemû awayan de gereke berê xwe bide komînê. Îro mijara me komîn, kar û xebatê wê ku di sala 2025 an de bi çi awayî meşiya, em ê berê xwe bidin komînan. Mijara me ta ku em kar û xebatê wa binasin, xeleka me ya îro bernameya Dûrbîn em ê ji we re pêşkêş bikin, bi me re bin ta dawiya xelekê. Dem baş. Dem baş gelkî bi xêr ser çava û ser sera hatin serê mala muteşerif bi hatina we ehla û sehla. Gelek spas. Destpêkê em te nas bikin. Saleh Silêman Serokê Komîna Şehîd Qamişlo Kornîş. Ser çava. Wek hevserokê Komîna Şehîd Qamişlo kar û xebatê we çawa derbas dibe? Xwedê kar û xebatê me teban komîn weke hevalê me gotî civatî komîna civakî ye û civak jî kêş. Elmuhim em lazim em tefaul bin vî coğrafya xwe û vî miletê re û em telebatê wak pêk bêgînin. Bes em seraheten bêjin tefaulî wir qêsîne qebêna me û coğrafyê tune yanî ew xelkê golo tefaulê bi komîn bikin tune. Yanî ani xelkin hene komîna xwe nas nakin. Yanî tu ji war dibêjê ferdin tiştên ji wa lazim bê me ka komîn li ku dê? Ka enwanê bidin me. Heya ana komîna xwe nas nakin. Ana em bêjin wek karê komînê, karê we çi û çi ye? Hûn çi karî dikin? Xwedê karê civakî, karê xedemî, muşarekata em bi çi fealiyata hemna muşarekê pêr dikin. Ekter şî xedemî bi şekil am milet yanî xedemî dixwazê. Av bê, mazot bê, tezfîta şaraa bê, wekane dinya zistane fuwehatê meterî me meterî hatin girin şarê me teqrîben bûne buheyrat, baranek hat bûn buheyrat şarê me de. Ana em bêjin yanî komîn biryar bû gerek were tefhîlkirin û roja şemiyê jî hate eyarkirin wek roja komînê. Em bêjin ew roj hate tefhîlkirin yan hîn dem jêr divê Û sedemê ku nehatiye tef'îlkirin sedem çi ne, sebeb çi ne? Xwedê ev biryareke gelkî baş bû. Bes ma'l-esef yanî ewil ên muzifê me tev hatin bes dîtin ino muhasebe tune û mutabae tune hin ewil em her du komîn teqrîba 84 muzifa ewil şemî hatin cem me ev şemiya çû 12 ne çar heb hatin. Ji 84 a daketin çare û em mutalebe dikin muhasebe vana mutabaa va insana bikin û me iqtirah dan wa xeyo ev insanê hanê her sebt ku hatin cem me em ê kaqetkê ji war bixitmîn ena misal da em roja lehdê çûbûn herin saziyê xwe reîsê daîrê bi ka xeyo kaqeta wa û çûn komîna xwe ev mutabaa tune tu fêm kir ku muhasebe tune bê mutabaa tune bê ew kî dixistin atla ji xwe re va muzifa sebte nema tên komînê xwe. Baş e konferansê komîna hat li dar xistin, civînê wenî berfireh. Di wan konferansan de we nîqaşê çi kirin, we çi biryar stendin? Xwedê bi şekil am yanî me gelek çi got îqtîrahatê me gelek tiştê me hebûn û her konferans ji me re dibêje hûn komîn esas in, hûn komîn her tişt in bes malesef tê yanî em dirin saziyê xwe wellahî em dirin cem wana silaman ve venagerînin. Em dirin ji me re dibêjin here bi dorê bisekinan dibê yak em ji bo milet hat em ne ji bo ji bo xwe re şexsiya xwe em bên em misteed in saetkê du saeta dorê bisekin em bi ji bo milet bên yanî bi çi qîmet qîmet nadin me. Û xweda ez serokê komî ez herim qîmet û ihtiramê nedim me û heya ji me re dibê derkevin ji derve. Em dirim mehrûqat e dibê ji derdikevin ji derkevin ji derve li wê dirê bisekinin. Here bi dorê bisekinin. Yani ti qîmetê nadin serokê komîna. Û ev gelek me munaqeşe meclisa xwe re kirî, me bi nahiyê re kirî û ew jî pê zanin û qîmetê nadin muwezifa. Em dirin saziyê xwe qîmetê nadin serokê komîna. Yanî ana em bêjin wek komîna Şehîd Qamişlo hacetê we bi çi hene? Yanî weke komîn pêwîstiya we, îhtiyacê we? Xwedê em ê me bi şekil am em komîn em dixwazin telebatê milet bên. Yanî ev havîna me çû çar meh pênc meh miletê me ket çîkê di nahiya avê. Tu fêm kir? Yanî alem feqîr e rokên roja 50,000 wereqe xizanê xwe dadigirt av. Mazot ji meha şeşan belşîne heya ana hîn mazotê alem jê nestandin. An em ketin em û mehrûqata ji bo ev niqs sibûtiyat. Her rowê qerarkê derxin bidûna me herin cema anet bi ka mutelaqat. Ez mînak ji ser bînim muteleqat dibê ki her beyan telaq bînin. Beyan telaq ji ku dê bînin? Ti dewarê hikûmetê cem me tune heya beyan telaq ji war bînin. Bîtaqê alimê yani her daîmen yani milet ji kê ezibînin serokê komîna û miletê cem me serokê komîna dibê win tê bia tiştekî destê me dernakevê. Got destê me bê me sarî jê bînin me mazotê ji war dagirin. Bes mehruqat va çika vê sermanê vê qefalî hanê alem hîn bê mazot. Tu fêm kir û sebeb tev mehruqat e û ya me em dê ji nav mehruqat win milet yani doh pêr alem çû Ev bîtaqê derketin bidin serokê komîna sîqet madem komîn hene çima sîqeta we bi serokê komîna nayê? Mena xwe komîn ji bo çi in? Ji bo çi win eşqê cem xwe çêbikin? Ji bo çi wê alem dorê bisekine çar saet û pênc saet û alem wê seyara kirê bike ji vir heya wê dî 25 hezar û 25 hezar vegerin 50 hezar û bîtaqê wan nadin wan belkî hinek sed 200 hezar wereqa bîtaqa datînin. Tu fêm kir? Yani gelek Baş e yanî niha em dibînin berfê jî û sermeyê tu dibêje hinek malbat bê mazot in we ji mehruqata gotiye. Mehruqat dibêje çi, çi cewabê diwe? Ana mehruqatana bi şekil am ê ku niqs subûtiyat man. Ev ê din te mazota xwe ser. Niqs subûtiyat komîn jî heye sed heb sed mal 150 mal hen. Ev ê ku defteraliya wa tune ew hewye wa tune ew mektûm li qeyd in. Ev ya yani weke şerm ana mînak ser got do ê berdayî mutelaqat. Ke her beyan telaq ji mer bînin. Bîtaqê wan nedan wana. Tu fêm kir? Ê xortê neh zewcî dibe her defter aîleyê neh derketî, ê hinek îmkaniyatê ew tune me bîtaqa defter aîleyê neh 400 hezar werqe dikelifê. 300 din beledî çûn û hatina wa sûret 400 hezar. Hinek herin feqîr 400 hezar war tune. Ana li cem li komîna mî, li komîna me mîna me çar xortê zewicîn, got welam bîtaqa nas tîn perê me tune em herin defter aîleyê xwe derxînin. Fêm kir? Wek komîn cihê we munasib e ji em bêjin ji kar û xebatê re, ji civîna re ku hûn gel îstiqbal bikin? Xwedê bi şekil am yani tu werê komîna me a komîna me ana ji xêr komîn çêtir yani di xêr di komîn cî ciwartin na. Yani bi nisbê ji xêr komîn ciyê me elhamdulillah baş yani em em li vê derê mutefahim gelkê û ciyê me xweş yani bi nisbê ji xêr komîn ra em gelkê murtah in yani. Yani di vî alî de em de'm em bêjin alîkarî destek ji wer heye di aliyê komîna de? Xwedê ti de'm ji me tune. Serahatan em insana tew'î hatin vê dê, em sibêhe û em ke serokê komîna em diteebin qedir 20 mozifê îdara zatî. Dewama me daîmen saet heşt heya derna heştê bi şev ana mazot em diman heya dozdehê bi şev em em di kaxeta dişixulîn. Û piştî nîro em hîm negiyan malê em dirin civîna, em dirin meşa, em dirin merasîma yanî karê serokê komîna yanî 24 saeta em distenfarê din. Bidûn muqabil û me em hatin ji bo tew'î, em nehatin ji bo meaş, em nehatin ji bo ratib. Em ji kes yanî îcbar em nekirin. Em ji riza xwe hatin ku mîn. Bes bilmuqabil gerek e îca qedir em dixwazin piçik qedir cem saziyê me hebê. Piçik îhtirama me bigirin. Em çûn cem wan em nabê tu be tehiyê ji me lêxin hem eqe jî silava me vegerîn. Eqe jî bê ehla û sehla. Xwestekê te çi ne? Daxwazê te çi ne? Xwedê daxwazê me em dixwazin yanî ana miletê me ji der mina fecona ketî neqibêna komîna û milet û neqibêna komîna û saziya. Yanî ana ev insana werî bi ka bîteqa mazot ez bê welat ji destê min dernakevê her mehruqata. Ê baweriya wî nema bi komînê tê. Tu fêm kir? Hiştin fecone qemena me û milet çê bibê. Tu fêm kir? Em dermen li deriyê was qînî ji bo nî tiştekî em bê komîn wê maşa we komîn we çi ji me re kirî? Tu fêm kir? Av tune, mazot tune, kareba me tune, molîdat henikê xwe me dikin molîdat, serokê molîdatê bûne firawun ser serê me. Tu fêm kir? Yanî hiştin fecone qemena komînê û saziyê ti selahiyat nedan me. Tu fêm kir? Yanî got qedrê me cem saziyê me heben, ekîd wê qedrê me çikî me telebatê va miletê çikî wê qedrê me cem milet heben, milet ane milet got xedemî jêr ne qedimînê wê dûrî tekevê. Belê gelek spas ji bo te, hêviya serkeftinê ji bo we. Wê serkeftin ji we re jî ser çavê min û ser serê min hatin ehle û sehle gelkî bi xêr û selamet. Spas. Dem baş. Dem baş, ehla we sehlen ser çava. Em te nas bikin. Ez serokê Komîna Şehîda Roken im, Kornîş Mihemed Elî Misewir. Belê, spas got tevlî bernameya me bû. Birêz Mihemed Elî, em bêjin kar û xebatê komîna we bi çi awayî dimeşe? Xwedê hevalê delalî kar û xebatê komîna me, em komîn bi xwe em xedemî ne, em însan in xedemî ne, xidmeta vî miletî dikin. Çi destê me tê em texsîr nakin. Yanî ki ji mazotê be, ji bîtaqê mehruqata be, ji nan be, Ji avê me em ji muslezematê ê milet em diaminînin. Ev ê tiştê ki hesib musetayê ê ki destê me derdikeve. Zêdî wilo zêdî taqeta me tune. Bi îtîbar ino ki dibêjin heval dibê komîn, komîn dibê bingeha her tiştî. Tamam? Em tişkî wilo li mewcûd yanî di hundirê weqeyê xwe de em nabînin. Komîn. Gerek wek dibêjin gerek komîn silta komînê aleş be. Tamam. Ê komîn em dibînin qîmetê wê navê wê çi ye guhdariya wê gelek îdare yanî saziyê me guh nadin me. Te gorê ji ber wilo jî milet jî gelekî nema dest me yanî alî me bitê. Yanî berê komîn digo komîn me digo îro ya civîn heyî ya meşik heyî bi dengekî tenê 50 60 zilam dihat. Ana em 12 denga dişînin kes nayê. Sebeb gerek îdare zanibe bê sebeb ev çi. Ev dûrketina milet çi, komînê çi. Li gorî te sebeb çi ye? Ê min sebeb ez dibêjim sebeb sebebê ewil gi alem dûr ketî ji me ji komînê em tên meselen wê bê ka bîtaqa min î mehruqata bîtaqa wî nî mehruqata bîkûn min çêkirî çûyî mehruqata wê here wê bê ka çima bîtaqa ka bîtaqa min ya wê here wê jêr bê ka ya de defter eyla te tune ya bavê te mirî biqilê bi ser navê ca xwe bi îtîbar inu ew bîtaqa jî par heyî ha ne îsal Bîtaqa wî heye. Ey alem wê bê veger feqîr wê ji vir her û bê ji kornîş wê her minavê çî îdara mehruqata bîkûn kiriya siyarê 50 6000 werqe danî. Derbkê di doha re nema tê. Nema îtîrafê ber jî dike. Tê dibê malê û derwal me dikin. Ev bi nisbê evaya ev newaqisê ev ê ane ge ane me sewabit ê subûtiyatê ê ê ê mehruqata çêkirinê. Ana Alem ewila wê ji me re gotin, Hûnê nav dengê xwe daxistin, got çi kesê ge neqis û bûtiya li cem hebe hûnê bîtaqê wan çêkin. Ewala me band me daxist da hatin alem ana bîtaqê wan derketinê nefsa wan subûtiya de dibê ka werîn ji me re. Ma ne me nav nefsa wan subûtiya da cem wan ya axî. Nefsa wan subûtiya da û cedawil giş me danînê cem wan mehruqata. Ev çima dîsa kî? Çima milet ane dîsa ki ana va yek dîsa hati cem dibê ka ma ez herim çilo bikim dîsa. Me got welat her muracaa me helqeta bikim. Ê ev in. Baş e, yanî tevî ku biryarek derketibû roja şemiyê ku roja sebtê bibe roja komînê ku bibe ji bo tefîlkirinê, ji bo aktîvkirinê tê de gerek endamê saziya kar bin da ku karibin pêşketin di aliyê komînê de çêbibe. Em karin bê ev roj tefîl bûye, endamê saziya dewam dikin, kar û xebatê xwe dikin. Temam. Endamê saziya giş nayên. Yanî ana endamê saziya li cem me ededê wana 80 heb. 80 hebî yanî gi tên tên 20 heb tên ya nayên. Û ez hildidim navê ê hidûr û ê gineyên. Ê gi xiyab dîne ez her sibû her sebt roja sebtê ez hildidim. Heya ana me tişt nedîtî yanî tişkî melmûs me nedîtî ino ya wella ansak ya ji medresê filan hatî nehatî ya xiyab danî ya ew ceze kirinî ya ceze nekirinî. Mozif jî nefsa ê saziyê ê îdarê jî nefsa wan ew jî wilo. Yanî em nabînin tefîl heyî bes ne ew tefîla dibêje. Yanî ne ev mozifê ki dibêje bê hundirê wella giş nayên. Wê bê wê em ê bê muhadara em muhadara ana em kitêba serokan bo dixwînin. Ev sebta çûnî muhadarak me da ser la merkezî de gorê. Ev vana ev hidûra me teqrîben teqrî dor 22 hebam. Yani ji 80 endamî dor 22 heba bû tişkî bû. Ev muhasebe di riya komînê re em nikarin em bi xwe nava hildidin. Ê gihatî, ê mewcûd û ê nemewcûd. Em behsa cê wenî komînê bikin wek îhtiyacê we. Hemû tiştê we temam e, em pêwîstiyê we bi çi henin, cê we temam e munasib e ji bo hûn karibin pêşwaziya milet bikin. Hûn di hundirê komînê de çi ji we lazim e? Xwedê hema komîn belkî ana te bi çavê xwe dî. Vay komîn heya ana mazot tune li komîna, sobe tune, îtîna bilkamil komîn tune. Guherî. Em bêjin kahrebe jî tune û av jî lê tune û bi xwedê kursî jî ne kursî jî lê hene ew jî kursî ev ê çîkin. Yanî xidmeta komînê a di hundirê wê de kes qîmet nade hundirê komînê. Va ez te dibêjim û selzematê komînê tune ne. Di hundirê komînê de tune. Baş e, yanî daxwazê te, xwestekê te çi ne? Xwestekê min madem ki îdare bandikê dibê komîn her tiştê. Komîn qaîda îdareyî. Yanî insanek na wezifê. Ille di rêya komînê de. Însanek na şuxulê wî nameşê ille di rêya komînê de. Wek em dibêjin bê qaîda herim e. Tê ji qaîdê derkeve ser herim. Tamam. Ê em dibînin ev qaîda li herem tiştin ne, xerabeyî. Ê ê ma em ê çi bikin yanî? Ka ev ana dibê komîn her tişt. Ê ka komîn? Ka wer komînê biner. Tê bi çavê xwe dake vir li komîna bine. Bine bê çi halê komîna yê bi serokê komîna yê. Her ro wê alem bên mer biçinin. Her ro ka çima wilo bû, çima nan hat û çima av nehat û çima nizanim çi. Ev xastin belediyat. Ane til min re beledî şewarê ev şerê divan e. Ev du sala du sala me qediman gi şerê me zift bikin. Du sal. Şer'a devê diriyê PYD'ê Avayî devê deriyê Meclisa Menî PYD'yê du sal a. Vê havînê hatin belediyê û lijna a ziftê hatin cem li vê dekê û ez wan re derketim şare bi şare û danîn kemiya zifta a muxisatê komîna min, coxrafya komîna min. Ev du sal û hada wekî dêv. La min kim û la min tim bû. Baş e, di aliyekî din de yanî meseleyê gem behsa navbera we û gel bikin. Yanî em gel bor alîkar e di aliyê komînê de tê yanî em bînin herdem tê wexta xwestekê wa hebin. Dema hûn ji gel tiştekî dixwazin bor alîkar in. Birayê delalî ez ji te re bêjim berê jî ana ji te re got berê gel dihat ana gel nayê karê te li komînê tune be nayê. Komîn bûyî wek muxtarê berê. Kaxetek te çêbû cem komînê tê bêj cem min tê rajê tê bixetimînî û tê here. Gel alîkariyê me re nakin. Ana bilherf û waş dibêjim yanî. Gel nayê. Gel yekî gişxulê te tune bil komînê bi xwedê ya mazoş te lazim bê. Ya mesela tê biwezifi ya pelekî ji bo xetek henefiye avê tişte lazim bê. Kes Guh nadime ne gel, Xwedê û ne saziyê îdarê jî. Dema ku xwestekên we hebin û berê xwe din saziya, sazî çi ji we re dibêje? Wê çi ji me re bêjin? Avayê em dirin cem em telebê xwe hildidin nehî. Meclisa menî a gineh çêbûyê, meclisa heyî a Kurnîş. Em bi wan teleba hildidin û em dimînin heyanî Ga ew îja meclis li me vegerîn. Em bindî wan dimînin. Ev talebê me. Gelek spas, serkeftinê ji we re dixwazim. Ehlen we sehlen ser çavê hûn hatine û serkeftin ji bo Serok Apo û Kurdistana înşaellah nêzîk. Spas ji bo te. Ser çavê. Dem baş. Dem baş serçavan hûn. Dest pê kem te nas bikin. Hevserokê Komîna Şehîd Kadar Nûrî Kinan. Bilê birêz Nûrî yanî em suala me yê destpêkê pirsa me yê destpêkê kar û xebatê komînê çawa dimeşe? Destpêkê em xêrhatina hevala dikin di Komîna Şehîd Kadar de Kornîş. Destpêkê wek em bêjin yanî komîn karê civakê ye. Civak komînê komîn civak e. Yanî em li vê dekê wek hevserok em tê kar dikin çi tiştêk bê xwestin ji hemû saziyê me tiştê me em ciwan pêk tînin. Yanî asasê hereketa me komîn e. Komîn asasê hemû tiştî ye yanî. Wextê gava komîn bi erkê xwe rabe bi rastî civat ê bi xweşî derbas bê yanî. Beşê wê hene yanî ev beşê komîna hêza parastinê heye ew bi erkê xwe radibe. Meclisa Silhê meselen mişkilak di harê de di komî çê dibe di cografya komîna me de em bi erkê xwe radibin em wî civatê li hevdû girê didin yanî. Çi tiştê tê xwestin ji komînê ev in yanî komîn xuya marûf e bê çi karê wê ye yanî. Li ser meselê saziya, ser meselê karê civakî, karê xedemî Ev karana ji me tên xwestin û em pê bi erkê xwe radibin ev karê me ye. Baş e birêz Enûrî, yanî ana meseleyê zehmetiyê hûn dikişînin. Pirsgirêkê we bêtir di aliyê ku de ne di hundirê komînê de? Pirsgirêkê me nî bi rastî milet ne gelkî me re alîkar e. Yanî wextê gava milet jî pişta me bigire û bi destê me bigire em pev re kar bikin ti astengî tune ne. Hin meselen cîna jê de ew kesê xwe nas neke, ew kesê nikaribe karê xwe fêm neke Astengiya didime. Meselen mînak e bê civakê ê bê ê bê ka meselen kaxetkê bidime. Lamanek ya û tiştekî yanî ji bo filançikê. Em jê pirs dikin, em dibêjin meselen ka te hatiyê tarîf komîn dixwaze. Tarîf komîn gelek tiştê wê hene yanî. Tarîf komîn ji bo tewzîfê heye, tamîn komîn ji bo gelek tişta ye. Ê em van pirsa ji wan dikin, teng dibin, çîk dibin, astengiyê ji me re çêdikin. Lê em wek komîn yanî bala me fire ye. Em miletê xwe nas dikin. Negiyayî wê asta yanî bid û bistîne bi me re zanebûn xweşî yanî. Ev hinkî astengî ji me re çêdibin. Belê yanî biryar derketibû yanî hev hevpeymana civakî jî û di aliyê em bêjin meclisa gelan jî got gerek komîn ektîv bibin, tefîl bibin. Yanî gelek biryar derketin weke em bêjin roja şemiyê, roja ku bibe roja komînê û endamê saziya de tê de kar bikin. Em karin bêjin êdî temam e ev roj tefîl bû û hîn pirsgirêk û zehmetî hene yanî endamê saziya tên vê de dewam dikin, kar û xebatê xwe dikin. Yan di vî alî de dikare ji me re şîrove bike? Rast e, ev tiştaya çêdibûyê yanî em pêk tînin lê ema tu bik û nekî kêmasî hene. Yanî destpêka wê destkarim bêjim coxrafiya me dor 50 mozifî hat. Tev mamosta wan a. Ê vê teliyê hinkî xwe kêm kirin. Yanî kêm hatin. Çima me ji wan xwest bi me re alîkar bin. Meselen rok Karê yanî ev hat tên vir ji bo kar. Em derkevin ihsayata, em derkevin nav milet, em derkevin mala. Ê me ev tişt ji wan xwest. Yanî tê bîra min rokê min got, min got wela em ka em ê projakê çêkin, em ê herin şehîdlikê, şehîdlika xwe paqij kin. Got temam em ê herin. Yanî me xwest ev sibta bê ge em herin. Wê rojê kêm hatin yanî. Heta me em saziyê şerîm, saziya malbatê şehîda re me got ev proje li cem me ye û em dixwazin em vî karî bikin. Wan jî qebûl kir yanî kêfa wan jî hat got tişkî gilkî baş e vaya. Yanî ji xwe destpêka şemiyê bû yanî. Xwedê astengî hene yanî milet me re ne alîkarî yanî. Bilexes saziyê me. Baş e, alîkî din de ana wek komîna Şehîd Kadar. Yanî îhtiyaciyê we, yanî em bêjin komîn hemû tişt lê peyde bûye. Mesela cih jî pirsgirêk e, yanî cih û cihê gilê ana hûn kar dikin. Cih bes e, têrê dikê, çi ji we lazim e, çi ji we pêwîst e, cihê peywendîdar, cihê ku ji wa tên xwestin. Rast e eva jî pirsgirêk hene. Yanî wek a hûn dibînin cî jî teng in, kêmasî hene ji alî komîna de bi rastî ev hene. Ev jî hinkî ya çûkê bes ema em çi difikirin yanî em însan in em xwe dibînin welatparêz. Yanî karê me ne bi fonayê. Karê me karkî welatparêzî ye. Em dixwazin civaka xwe bigihînin astikê, em dixwazin bi civata xwe re nîqaşa bikin, em dixwazin yanî em wek komîn pirsgirêkê bi serê me bên çîk bikin, em dihemilîn yanî em qebûl dikin ji bo gelê xwe û çîkê xwe em qebûl dikin yanî. Belê di nêrîna we de gerek niha di vê demê de em demek hesas de em derbas dibin di aliyê siyasî de, di aliyê aborî de, di aliyê xizmetguzarî de ji bo tefîla komînan di nêrîna we de çi tê xwestin? Di hêla siyasî de komîn gerek bi arkê xwe rabe, milet nîqaşê bike, bi milet re rûnê. Yanî tirs heye. Yanî ana mînake em ê bînin tim dibêjin wela vayê serê salê hat, va nizanim çi milet ketî hinkî vêna de tevheviyê yanî mijê wan tevhev dibûye yanî. Ê di vir de çi tê xwestin ji komînê, komîn jî bi erkê xwe rabe yanî nav milet bigere yanî ev tiştana ne rast in. Îro Tirkî du seyare li Cinûbê Efrîqa li hevdû xwînin Tirkiyê bêjin wayê PKK yê û QSD yê û nizam çi yê. Yanî divê tu vê vî karî bi miletê xwe re bike û Tirkî nikare yanî îro şika me bike hêzik me heye, qeseda me heye, miletê me heye, Kurd û Ereb, Siryan îro yek dest in, pevrikar dikin, hêzik me heye yanî nikare Tirkî nikare bê hicûmî me bike ya ew meselen grûpê Tirkî ê nav wan de hatine Şamê rûniştin û di her roj zirtê xwe dikin û çikê xwe dikin. Yanî baweriya min de nikarî vî karî bi me re bike. Yanî hêzik me heye yanî gerek em ji hêza xwe meqbûl bin yanî em ji hêza ji hêza xwe piştrast bin. Belê yanî ana heger gazinên milet hebin berê xwe didin komînê. Yan di aliyê xizmetguzarî be em bêjin heger pirsgirêkek derkeve tiştek xwestekê wan ji belediyê hebin. Milet berê xwe dide vê de, di vî alî de heger milet berê xwe bide vê derê komînê. Yan bibêjin esas komîn e. Gerek çi pirsgirêkê taxê hebin, werin komînê berî ku herin belediyê. Di vî alî de cem we ev sîstem hatiye rûniştandin? Hatiye rûniştin bes dikare bêjin ne sedsedî yanî. Yanî pirrê wê hatiye rûniştin. Yanî ana çi saziyê me bi bêyî komînê qebûl nabe yanî. Lê ema di fetra berê de meselen heger tiştin hebûn meselen caran muwezifin tên cem me bîkûn cê wan dixwaze ispata wan çika wan yanî ji nivir vedigerin komîna xwe em ji wan pirs dikin em dibêjin tê niherê ya tu wezifî yî. Ev tiştin wilo yanî besît çêbûne lê em wê jî him bi him serrast dikin yanî. Yani ana di coğrafya komîna Şehîd Kadar de bêtir gazin gazinê milet di çi de ne? Gazinê milet ekterî di meselen di karê xedemî de yê. Pirsgirêkin beledî meselen carna çêdibin, seyareyê wan xera dibin, tiştê wan meselen miyah fetra baş yanî em ezibîn bi meselê avê fetrak baş derbas bû em bi wê avê ezibîn. Milet av ji hevdû qut dikir ev meselê dînemê em ji wan dibê heramî ev dînemê mezin datanîn bîkûn ew bînayet heşt mal e. Bîkûn siya çara danî çar pênc kê din mabûn bê av yanî. Ê di vir de jî ez bi xwe derketim ser wan bînayeta û ez çûm wan veçê kir û bi milet re em rûniştin. Me got yanî ji bedêla sê dînemo pêkevin heramî di vê dekê dînemokî têkeve ser şececerê de ev şecere bide hemû xezana. Ê ew jî hinkî tişt pirsgirêk bûn hebûn gumana min çareser bûn yanî. Pirsa min î dawî ew e, sala 2025 an bi dawî dibe, em derbasî saleke neh dibin. Ji xwe hûn jî wek karê komînê te behsa gel jî kir, kêmaniyê gel got aliyê ên û ne alîkar in bi komînê re. Xwestekê te, daxwazê te çi ne? Xwestekê min ji gelê me bi komînê xwe re alîkar be û komîn asas e Û yanî wek pêroja serok dibêje yanî heger ge ez kar bikim ez ê ji xwe re komîkê ava bikim. Gerek milet bi me re alîkar be û komîn asasê hemû tiştî ye û ji bo milet gelkî baş e pê re alîkar be û em jî bi miletê xwe re alîkar bin û saziyê me ew jî bi me re alîkar bin him yanî gazinin dibin meselen wek hevserokê komînê komîn asas e here sazîkê gerek hinkî nerînkê lê binere yanî ê ev pirsgirêkê me di van saziya de jî hene yanî ne ew saziyê mînakek heye dibêje heger tu xwe nas neke tu nikar gelê xwe bi xwe naskirin bide ê gelek ji me hene komînê xwe nas nakin. Projeya serok nas nakin. Di vir de astengeya ji me çêdikin. Ev jî gerek wek rêxistin li ser vî tiştî bisekine wê baş be yanî. Gelek spas mala te ava. Spas ji we re û serkeftin ji bo kar û xebatê we. Dem baş. Dem baş, ser sera û ser çava. Em te nas bikin. Mêhdî Mûsa, Hevserokê Komîna Şehîd Adil, Taxa Kornîş, bajarê Qamişlo. Ser çavê me. Birêz Mêhdî em ji wê yekê dest pê bikin, kar û xebatê wê komînê bi çi awayî dimeşe? Destpêkê ji xwe em xêrhatina qenala Rojava dikin. Wekî dê komîn ji xwe bingeha civakê ne, bingeha rêveberiya xweser in ji xwe. Di komînê de ji xwe tu tehrîf bike, terîfa komînê bike û karê wê na tê rêveberiya xweser xweşik nas bike. Ji ber di komînê de hemû lîcanê êg miteleq in bi karê milet, him ê tenzîmî, him ê xebatê, him ê xedemî, him lîcanê silhê Yanî edalet tê de yê, xidmet tê de yê, wekî di tenzîma gel tê de yê û parastina gel jî tê de yê. Û siheta a a tenduristî jî hemû jî di hundirê komînê de dema ku bê tefîlkirin bi şekilekî xweşik ev komîna û yanî bingeha civakê, bingeha rêveberiya xweser e. Yanî em bêjin te behsa gelek komîta kir, te gelek kara kir. Wek komîna, wek komîna Şehîd Adil karê wê çawa dimeşe, karê wê çawa yê? Karê me ji xwe destpêkê em lîcanê me hene, komîtê me, em jê re bêjin ev komîte. Ev komîtana meselen her yek bi karê xwe ve radibe. Dema ku meselen karekî xedemî be, li cina menî xedemî heye ew bi wê karî radibe û têkiliyê wana bi cê agehdar hene. Meselen cê ê têkiliyê wana bi bi heger bi mehruqata re be, heger bi belediyê re be ev cîhatana ev li canê komîteyê menî di hundirê komînê de Ew bi karê xwe radibin. Tiştekî meselen miteeleq bi muşkilakê be ka li cina menî silhê heye ew bi karê xwe radibe. Karê tenzîmî be meselen di hundirê komînê de li jiyan me hene ê tenzîmî ne em di ê ziyaretê malan e evana em dihawilên gel tenzîm bikin û di hundirê komînê de em bi vî şiklî di riya li cana re yanî ev karê me tê meşandin. Baş e, zehmetiyê hûn dikişînin, gazinên we, pirsgirêkên we ku bi we re derbas dibe di hundirê komînê de, îhtiyacê we bi çi hene? Ji xwe me got, me got kar di riya komîtar dimeşe. Îca ev komîtê me bi rastî gelek jê ne aktîfkirî ne yanî ji ber di hundirê taxê de gelek jê meselen xwe nadin ber kara. Hem belkî teqsîrî ji hundirê ji me ye yanî netîca ino em gelê xwe meselen ziyaretê mala nakin, em wana neerifîn ser komînê ino ev komîna yanî tiştekî wê û partiya ew tiştekî pevre tune yanî ev komîta ev komîna xidmeta gel dike, gel tenzîm dike, gel diparêze yanî taxê diparêze ji her kesî bê Ti kes li ber wek dibê ferq û cudahî tune yanî. Em dixwaz îca em ev jî belkî kêmaniyê me netîca ziyaratê me di hundirê taxê de çênabên û wekî di jî belkî meselen rengê ev karê ev ê gitê kar bikin yanî tên meselen divê hinek betal bin hinek yanî ji ber wilo jî hinek gelek jê xwe nadin ber va komîta yanî komîtê me kêm in ji ber wilo kar piçkekî lawaz dibe. Baş e, biryar derketibû roja şemiyê we bi roja komînê ku tê de gerek e ev jî gavek e ji bo aktîvkirina komînan. Em bêjin weke komîna Şehîd Adil roja şemiyê roja komînê ye aktîvkirî ye. Yanî behsa gerek e endamê saziya tê de dewam bikin, gerek e kar û xebatê xwe tê de bikin. Ev roj Bawayekî baş dimeşe. Ji xwe ev ev gava roja şebiyê ji bo komînê gavekî gelkî baş bû ji rêveberiya xweser. Ji ber wek me got komîtê me gelekî hebkî kêm in yanî hemû ko hemû lîcanê me ne kamil in. Fedriya ev riya şem roja şemiyê dema ku Ma meselen ev karmendê ê rêveberiya xweser tên hazir dibin, em nêzîkî hevdû dibin, em meşakilê hevdû nas dikin. Ew em dixwazin ew wana aktîv dikin di riya yanî ev lîcanê me nî kêm li kû dekê hene em wana di ji bedêla van lîcana vê dihêlin kar bikin. Yanî tu karibe endamê karmendê rêveberiya xweser dewamê xwe bi rêxistinî bi nîzam dikin roja şemiyê. Bi rastî destpêkê yan hinkî qelsî hebû, wek dibê aktîv nebibûn bi şekilkî. Ana jî hinek dîsî kêmanî tê heye. Dewam gelek jê nakin, nayên. Ev jî netîca meselen divê gerek em îhsaekê di hundirê komîna xwe çêkin ka ev karmenda nakîne. Gerek em wana aktîv bikin di hundirê komînê de ji bo her yek û bi karê xwe rabe. Û her yek jî li gor çi karibe bike di hundirê komîna xwe de, yekî di di belediyê de be gerekî têkiliyê wî na belediyê re û zanibe di hundirê komînê de çi qeys karî kar û fêdê bigihîne komîna xwe. Baş e, yanî em ê behsa gel bikin, yanî em bêjin gel gereke komîn û gel nêzîkî hev be. Têkiliya we û gel bi hev re çawa ye di vî aliyê de? Rastî têkilî bi gel re ji xwe ew esas e. Ew jî di riya ziyaretê mala re çêdibe, di riya dema ku yekî di hundirê taxê de meselen nexweş bikeve, serdanê mero ji wana re hebên. Bi vî şiklî mero kare nêzîkî gel bibe. Bi rastî ana têkiliyê me bi gel re gelek jê xerakirin di aliyê çi de tê? Di aliyê warê xedemî de. Netîca ev meselên kêmaniyê dikevin hêla xedemî de. Ew jî di riya saziyê me re yanî hinek ji saziyê me ne alîkar in bi me re ku ji bo meselen em karibin yanî gelek derba me fedîkar derdixînin bi miletê me re em dikevin vakê manya de herûn bên meselen molîda tene meselen mehrûqat mazota a gel heye meselen di beledî di hundirê taxa de karê wan a lawaz e di hundirê taxa de karê wan kêm e ê evana jî bi rastî tesîr dike ser yanî ser karê komînê. Em di wek dibê komîn di û milet di waciha hevdû de yê ev kêmanî gişt tên ser komînê. Em bi vî şeklî yên. Belê gelek spas bi hêviya serkeftinê ji bo we û kar û xebatê we. Ser sera û ser çava em jî bi xêrhatina we dîs dikin ser sera û ser çava. Gelek spas. Belê temaşevanên me ji xwe piştî ku me serdana komînan kir, me hevpeyvîn bi hevserokên komînan re çêkirin da ku em kar û xebatên Komînan de di sala 2025 an de binasin pirsgirêk, zehmetiyên wa, pêşniyarên wa da ku karibin komîn bêhtir aktîv bibe. Ji xwe biryar bû hatibû stendin ku gereke komîn werin aktîvkirin, her wiha roja şemiyê bibe roja komînê. Derbarî vêna de weke we jî temaşe kir me nîqaş bi wa re kirin, gazinên wa hebûn, pirsgirêkên wa hebûn, pêşniyarên wa hebûn. Derbarî vê mijarê de me niha raste rast me berê xwe da Meclisa Bajarê Qamişlo da ku em bêhtir bersivê va pirsa nas bikin, em rewşa komînan bêhtir nas bikin, em gazinên komînan, pêşniyarên wa em bigihînin Meclisa Bajarê Qamişlo. Derbarî vê mijarê de niha her du hevserokên Meclisa Bajarê Qamişlo Rêzdar Hêvî Ehmed her wiha Rêzdar Îzzedîn Gedo em ê pirsna ji wa bikin da ku ew jî agahiyên bêhtir me re parve bikin. Dema te xweş be Rêzdar Hêvî. Silav û rêz, kêfxweş im. Gelek spas tevlî bernameya me bû. Spas xweş, em jî cihê rêz û hurmetê ye, me spas dikin. Belê Rêzdar Îzzedîn gelek spas tevlî bernameya me bû. Xêr û silamet hûn hatine û em gelkî spasiya Kanala Rojava dikin ku ev mijara giring Di vê dema giring de pêşwaziya pêş miletê menî birêz dikin. Belê birêz Hêvî em ê jem te dest pê bikin. Yanî me serdana komînan kir, me xwest em rewşa wan nas bikin. Rastî hinek zehmetî hebûn, hinek pirsgirêk hebûn, hin gazin hebûn. Lê ez ê ji wê yekê dest pê bikim. Win bi xwe yanî sîwan in ji va komîna re. Em karin bê karê meclisa bajêr ji bo komînan bi çi awayî dimeşe? Bi rastî derbarê komîna de mijara ku em karibin li ser bêtir biaxivin kar û barê hemû civakê zaten di komîna de tê kirin. Pirsgirêkê hemû civakê jî wek sîstem, wek perspektîf û nerînên serokatî û wek rêveberiya xweser yan em bêjin netewa demokrat A ku îro pêşengtiyê ji bo gelê him Sûrî dike û him bi taybet Bakur û Rojhilatê Sûrî namûneyeke sereke ye ji bo hemû gelê aşîtîxwaz, demokrat, kesê ku aşiqê demokrasiyê ye, wekheviyê ye. Bi rastî ji bo ku ev pergalaya rast rast bê kirin, gerek kar di nava kar û xebatê komîna bêtir xwe bide pêş. Ji bo wêna bi rastî car caran wek te got Ekîd we serdanê komîna kiriye û kurd û kêmasiyê ku ji wer gotine hatine nîqaşkirin. Em jî tevlî wa rexna dibin. Bi rastî wek em Meclisa Bajarê Qamişlo em wek pirekê ne di navbera milet û sazî û dezgeha de da ku em karibin li gorî îmkan û derfetê di destê me de em dengê gel, Dengê komînan, dengê meclisê taxan, zaten meclisê taxa jî hatine avakirin. Em bêtir bigihînin cihê pêwîst ga ku em va komîna bêtir aktîv bikin, civak û her kes jî nas bike. Ji ber bi rastî feraset û zêhniyeta me ew zêhniyeteke mesela em fêr bibûn û dewlet her tiştî ji me re dike, sîstemeke beroqratî ye ew e. Em jî em dixwazin hêdî hêdî milet berî bidin komînan, komîna esas bigirin. Ji ber dendika netewa demokrat komîn e. Em jî ji bo wêna em hewldana dikin, em di nava kar û xebat de ne, rojane rûniştin, behsa sîstemê tê kirin da ku sîstemeke 2026 bêtirî xwe bibe sîstema avakirina komînan, aktîfkirina komînan, xwedîderketina li komînan û xwedîderketina gel jî li komînan. Yanî em dixwazin miletê xwe ji wê ferasetê xelas bikin. Ew feraseta ku tim û daîm berê xwe bidî cihê bilind. Dixwazin komîn bibin cihê biryarê ama ji bo wêna jî yanî lazim e komîn bêtir bi aktîv bibe, komîn jî bêtir xwe di milê birdozî de, di milê siyasî de îdeolojiya xwe kûrtir bike da ku rol û rista xwe yî tam baş nas bike û li gorî pîvanê rêxistinê tev bikere. Yanî sala me 2026 Bêtirî xwe wê ev mijarana bê nîqaşkirin, wê li ser wa bê sekinandin. Wê bêtirî xwe rol û rista komînan wê bêtir zelal bibe. Hêviya me jî zaten ew e. Belê Rêzdar Hêvî, yanî me pirsgirêka bêhtir dît jî di hundirê komînê de mesela cih. Yanî cihê komînan her dem bêjin ji me re ne munasib e, ne guncaw e, hemû tiştê me, îhtiyacê me heye. Enê derbarî vêna de kar û xebatê we da ku hûn karin vê meselê çareser bikin. Hûn çi dikin derbarî vêna de? Temam di derbarê na de wek hûn tev di we temaşe kir di 2025 an de di va her çar pênc mehê dawî de konferans çêbû. Tê de hemû serokê komînan, sazî û dezgehê girêdayî Rêveberiya Xweser hemû di vî konferansî de amade bûn û nirxandinek hat kirin da ku biryarên giştî ji bo derbarê komînan bên derxistin. Ji xwe di konferans de nerîn, pêşniyarên gel hemû esas hatin girtin. Li ser nîqaşê berfireh jî hatin kirin û kongra dawî li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî ser asta Cezîrê û Bakur û Rojhilatê Sûrî hat lidarxistin. Tê de biryarên cidî hatin stendin. Ev biryarana jî di 2026 de wê têkeve warê pratîkî de. Yek ji wa biryarê ê herî giring bicihkirina komînan, peydakirina cihê munasib, layiqî komîn û felsefeya Serok Apo. Ser wî esasî wê kar û xebat bê kirin û 2026 wê bibe şahidê avakirina komînan ji nû ve û aktîfkirina wêna û peydakirina cihê layiqî komînan û keda komînan. Belê birêz Hêvî, yanî di aliyê yanî em bêjin rola jinê di hundirê komînan de yanî em bêjin tu jî weke jin hevseroka meclisa bajar de rola jin di hundirê komînê de hûn çawa dibînin? Ji xwe dema behsa komînê dikin bi rastî jin dikeve min jî me de navê kombûn e. Zaten a ku civakê kom dike, malbatê kom dike dayik e jin e. Bi rastî kar û barê jinê di hundirê komîna de yanî xwedî jin xwedî du taybetmendî ye. Yek a xweser e, yek a giştî ye. Yanî rola wê bêtir e ji a hevalê mêr. Sebeba xwe jî ji ber wek jin xweserî jî xweseriya xwe jî pêk tîne. Di nava komînê de karê xweseriyê jî dike. Ji bo wêna bi rastî jin di nava hewldanê de ne, zaten kar û xebatê tê kirin, xwedî derketina li şehîdan, meş û û mîtîngê tên darxistin, jin tê de hemû pêşengtiyê dike. Ji xwe piranî ji wana jinê komînan e ê taxan e yanî ew dayik in, xwişk in ê ku bi fikr û felsefeya netewa demokrat, bi fikr û felsefeya komînan girêdayî. Yanî bi rastî gavin dîrokî davêjin ji ber di nava civakekê de ewqas sal hatiye tinekirin, imhakirin, ji wa heq û hiqûqê xwe yê xwezayî ê ku ê ku xwezayê daye jinê jê dûr ketiye. Sîstema desthilatdar a semyandar a ku bi feraseta desthilatdarî hat avakirin bi hezarê sala ev jinana kole kirin, ev jinana dûrî rastiya wê na dûrî xwezaya wê kirine. Ji bo wê na îro ro netewa demokrat yan em bêjin fikr û felsefeya Serok Apo bi taybet di milê jinê de bi rastî him giringiyek him roleke Pir giring daye jinê da ku jin bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, xwe bide naskirin. Di hemû qada de jî di cihê xwe bigire, siyasî be, leşkerî be, diplomasî be, çandî be, exlaqî be. Yanî di hemû saziya de li kêleka hevalê mêr rûdinê wek jinek bi rol û rista xwe yî sereke bi xwezaya jin tev digere. Ji ber dema ku em dibêjin em ne rola mêr jî ew kêm dikin. Ji ber hevalê mêr taybetmendî xweseriyek wî heye, taybetmendî xweseriya jinê jî heye. Her du taybetmendî xweseriya jin û mêr di sîstema hevserokatî de hevdu temam dike. Yanî kêmasiyek di cem min de hebe heval Ezedîn temam bike, kêmasiyek cem heval Ezedîn hebe ez temam bikim. Zaten fikra. a avakirina pergala hevserokatî ev e, hevdû temamkirin e. Li ser wî esasî jin di nava têkoşîn û berxwedanê de ye. Yanî em ji bîr nekin bandoriyên malbatê, ê civakê, zarok, her kesek li ser heye. Tevî evqa zehm û zora ku tê kirin bes jinan di şoreşa Rojava de bi taybet Bakur û Rojhilatê Sûrî de destanin dîrokî nivîsandine bi tîpê zêrîn. Yanî di asta herî jor de, di asta şehadetê de, di hemû astê de cihê xwe girtiye. Belê birêz Ezedîn niha em berê xwe bidin te, pirsên me ji bo te henin. Yanî dema ku me serdana komîna kir pirsgirêkên wiha bûn, em ê ji wê yekê dest pê bikin. Dibêjin dema ku em hevserokê komînan e, em kesin tewî hatine, em kar û xebat dikin lê dema ku em berê xwe didin saziyan Kes guhdariya me nake, dibêje ew ew em bêjin giranbuhiyê buhayê ku bidin wan kesan tune ye. Pirsgirêk çi ye? Cerdên xêratina we dikin. Komîn bingeha xweseriya demokrat e. Çiqa ew bingeh xurt be, wilqasî wê xweserî serkeftî be. Destpêkê em giyan vê encamê gişî bi komîna me dest pê kir. Wê çaxê komîn Rola xwe baş lîstin. Komîn cihê biryarê bû. Komîn milet xwe lê digirt. Ê mixabin piştî ku xweserî îlan bû, ew xweserî ji heme mukewînata bû, ji heme partiya bûn. Ê heme jî ne ew fikr û felsefa me bû. Ji ber vê yekê jî wilo valabûn ket neqeba komîna û îdara zatî. Hêdî hêdî ew komîn piçikî ji mana xwe derketin bûn wek komîtê xedemî. Ê piştî menafîsta şeşemîn a Rêber Apo û giringiya komînê û mecalisa ku vegerin ew ew komîn vegerin bingeha xweseriyê divê em rastî em karkî ceddî bikin. Ji ber ku komîn û gel ê rast bi rast danûstandinê bi hev re dikin Komîn yanî ana wexta ku biryarek tê em bo biryarê ser komîna bela dikin komîn digê gel. Ê divê komîn vegere ew destpêka ku me yanî rêxistina me wexta ku dest bi kar kir bi komîna kar kir em wê vegerîn wê cidiyeta wê giringiya wê di xweseriyê de yanî ana Hûn gijî zanin wexta ku çi muamele bi çi kar hebe berê wa din komînê xitma yekemîn xitma komînê ye. Ê mixabin yanî komîn jî wexta ku piştî ew valabûna ket neqeba îdara zatî û komînê de komîn jî xwe dît yanî ew komîta xedemî tenê. Ê bi rastî ev sal û nîvek em û hevala hêvî hatine te dît komînê Qamşlê gelek bûn guhertin û vertin me çêbû me meclisê taxa çêkirin. Heft meclis, her taqê me meclisek tê çêkirin. Me got ji bo ku em karîbin bêtir tensîq xurtir bikin, em bêtir karîbin danûstandinê û ser komîna bisekinin. Komîn ê ku me got rast bi rast bi gel re em karîbin wê hişmendiya gel bikarînin. Wexta ku komîn serrast bi, komîtê wê na serrast bin, ew komîn dibe De'm û arîkarî ji hemî saziyan re. Yanî em ê nimûne bînin, wexta ku komîta xedemî di komînê de xurt be, çi qasî wê arîkariyê bi belediyê re bike. Wexta ku komîtên hêzê cewherî hebe, çi qasî wê arîkariyê bi asayîşê re û kezalîk el emr bi lijna silhê re wê bi mehkemê re. Yanî komîn wexta ku dibêjin wek Rêber Apo dibêje derkevin zê komînkê ava bikim, ne ji valabûnkê dibêje. Komîn bingeh e. Çi qasî em karîbin wê bi komînê, bi wê bingehê xurt bikin, wel qasî em ê karîbin milet hem wî hem hişmendiya wî biguherînin û hem em ê milet bi rêxistin bikin û em ê hem bajarê xwe ava bikin û paqij jî bikin. Belê birêz Ezedîn, yanî biryar hate stendin ku roja şemiyê bibe roja komînê tê de bêhtir kar û xebat werin kirin. Lê ew em bêjin biryar jî hate stendin gereke karmendê Rêveberiya Xweser di hundirê komînan de dewamê xwe bikin, ew ê xwe bikin da ku alîkar bin karin kar û xebatê werin kar û xebatê komînê werin meşandin. Lê zehmetîn hene, pirsgirêk hene dibêjin ew karmend nayên karê xwe xweşkayî nakin, dewama xwe li komînê nakin. Ê di vî alî de we têkiliyê xwe bi Rêveberiya Xweser re kiriye di derbarê vê mijarê de? Rast e. Destpêka Eştexarê jî me got, me goxta ku xweserî elan bû, valabûne ket niqaba komîn û xweseriyê de. Yanî ew karmendên xweseriyê wilo xwe dibînin û wek tebeqa muwezif. Ê wexta ku ev biryara hanê derket bi rastî biryarek di cihê xwe de bû, biryarek durist bû û roja şemiyê bikin roja komînê ew endamê hanê sîwean di destayê de bi, sîwean rêveberiya bajêr bi, sîwean çi bi vedigerin komînê tu dibî endam. Çiqasî moral didi komînê û çiqasî ew wê komînê dihêle ku vegere bingeha yanî tu ji wê komînê derketiyî. Hûn gijî zanin berê wexta ku yekî ku bû biba karmendê xweserî diçû muwafeqa yekemîn ji komînê tanî. Li vê dekê tecrîbeyê wî îdarî jî hene. Wê ew komîn bi hevdor bibin arîkar wê karî bin me yanî wê komînê pêş xin, wê komînê zana bikin. Teban wexta ku ev biryar hat jî bi rastî ê me jî haziriya me wilo jêr tune bû, me got em zehmetiyê cîr dibînin. Yanî li cîna jê belkî 20 karmend in ê diçûn ciyê rûniştinê tune bû. Ê piştî konferansê ku çêbûn, piştî pêşniyarê ku çêbûn, muxrecatê ku derketin, tişkî yek ji wan muxrecata ê esasî em karîbin ciyê komîna. Yanî ew cihê komînê gerek bibin cihê perwerdeyê, gerek bibin cihê parastinê, bibin xurfiyet, xurfa emeliyata di halatê awarte de. Yanî ew. Car di jî neqeba me xweseriyê, xweseriyê jî gotin yanî wexta ku tiştekî lazim bi komîn kîja saziyê me karib kar bîne. Yanî ana roja ku komîna ku nêzîkî vê dike bi civînkê ji gel re çêke ew meşrûkî wiha hebe karin meselen bên meclisa bajêr têxin kar de. Bi vî rengê hanê te dît me jî got me got ev tiştê hanê jî me got valabûnek çêbû ana pêr pêre di di 26 de gerek em karîbin ser erdilwaqe em pêk bînin. Baş e, te behsa sala 2026 kir, xaleke girîng e. Yanî hazirtiyê we ji bo aktîvkirina komîna, ji bo destek û alîkariyê, ji bo heger demek hebe, yanî ji bo 2026 de hûn ê ji bo komîna çi bikin? Heval Aras, te dît di hevpeymana civakî dibê ji 20% ji mîzaniyê wê ji komîna re bin. Ê wexta ku ew komîn xwe nas bike, xwe perwerde bike, karin proja çêkin. Proja çêkin, karin kooperatîfa çêkin. Bi vî rengê hanê komîn wê karîbin îtîmada zatî. Yani mixabin ana mesela îdara zatî û mesela wezîfe bo komîn civak e. Wexta ku tu Bingeha wê civakê ew em dibê nasname yî. Ana te dire kîja saziyê dibê tu li kîja komînê yî. Ê wexta ku ew komîn ji mana xwe derketibe, mana divê em wê komînê jî vegerînin, em wê perwerde bikin û tu bingeh e, tu cê qerara yekemîn e. Ê bi ji ber vê yekê jî divê em karîbin di 26 a de em perwerda ji war çêkin. Meselen komîta aborî di komînê de heye. Ew komîta aborî gerek em wê bişînin perwerdakek bê çilo îstîfadê bike ji meselen ev mîzaniya ku bigê wana. Yanî ka wê çi proja çêkin, ka wê çi bikin. A giring ana em karîbin komînê û komîtê wê perwerde bikin ser karê wa wê çilo kar û xebat bikin. Yanî em karîbin wî karê bi erebî jê re dibe emel cemaî ew emel mujtemaî. Karîbin ew û sazî bi hev re arîkar bin bi hev dû re. Ê li vê dekê jî wexta ku lijna aborî hebe û nizanî çilo îstîfadê mesela ji vînê eşrîn bilmiyê bike. A giring ana di 26 de em karîbin komîtê xwe taban meclisê ebada jî çêbûne ew meclisê ebada ew gerek wa komîta xurt bikin em ê bi hev re arîkar bin karîbin rê û rêbazê karê komînê xurttir bikin û em ser bisekin. Belê hêviya me ji ew e ku serkeftinê ji we re dixwazin ku careke din komîn werin aktîvkirin weke we jî anî ziman bingeha civakê ye û her kes ku ji komînê dest pê bike heger karmendên saziya bin heger gel bin kî be bi hemû pêkhateyên xwe giberê xwe bidin komînan wê derê kar û xebatê xwe bikin. Gelek spas ji bo te rêzdar Ezedîn ku te ev derfet da me we deriyê xwe ji me re vekir û we gelek agahî bi me re parve kir. Gelek spas ji bo te. Ser çave hûn hatin. Her wiha heval Hêvî gelek spas ji bo te jî te gelek agahî bi me re parve kir. Em jî spas dikin û em kêfxweş in bi dîtina we bi serkeftinê ji we re dixwazin. Belê bînerên me we jî temaşe kir. Me berê xwe da Meclisa Bajarê Qamişlo, Hevserokên Bajarê Qamişlo, Rêzdar Ezedîn Gedo her wiha Rêzdar Hêvî Ehmed ku agahiyên herî dawî bi me re parve kir. Bawer im bersiva pirsê û zehmetiyên ku di hundirê komînan de hatin kişandin ya herî girîng ew bû ku plansaziya ku hatiye dayîn ji bo sala 2026 an ji bo aktîvkirina. Komînan û hêzê bidê wê bi awayekî baş be, lê ew e gerek her kes bi hev re alîkar be, gel û komîn, karmendên saziyan hemû di bin sîwanê komînan de û di komînên de dest bi kar û xebatê xwe bikin. Bi vê mijarê, bi vê li hundirê Meclisa Bajarê Qamişlo em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn. Hêviya me ew e ku me gelek agahî bo re parve bikin. Heta heftiyek din bi mijareke din bimînin di xêr û xweşiyê de.